Ji bo şermezarkirina êrîşên dewleta Tirk yên li dijî herêmê li navçeya Amûdê çalakiyeke konvedanê hate destpêkirin. Encûmena Gel a navçeya Amûdê konê çalakiyê li milê rojhilatî navçeyê vedaye û ji doh ve xelkên navçeyê qefil bi qefil berê xwe didin bin kon û nerazîbûnê xwe yên li hemberî êrîşan nîşan didin. Di çalakiyê de axaftin hatin kirin û hate gotin ku dewleta Tirk dixwaze projeya Rêveberiya Xweser têk bibe û gelê herêmê qir bike. Her wiha hate piştrastkirin ku dê gel heya dawiyê li ber xwe bide û piştevaniya Rêveberiya Xweser bike. Li gorî komîteya amadekar dê çalakî heta çar rojan dewam bike. Ev tişt bersivek herî giran e ji dijmin re. Me wek gelê Rojava em li dijî dewleta Tirkî ne. Em li dijî faşîst ya dinyayê gişî ne. Ji ber ku em dinyayê şermezar dikin ku êrîşê Tirkan nikarin rawestîn li ser gelê Rojava. Dixwazin şoreşa PKK'ê di gelê Rojava de tesfiye bikin. Ji ber derbê gerîla direvin tên kerba xwe ser gelê sivîl re derdixin. Wek gelê sivîl em ê jî berxwedaniya xwe bikin û em ê li şare'a bin û em ê li kolana bin û em ê netirsin û em ê şehadetê netirsin, em ê gava bavêjin û serkeftin ya me yê. Ji xwe dawî di ew çalakiyê gerîla ku çêbûn çavê dewleta Tirk şikenan. Dewleta Tirk neçar ma berê xwe da Rojavayê Kurdistanê. Wek tê zanîn binesazî hedef girt, pêdiviyê jiyana gel wek kargehê govê dawiyê hedef girtin. Dixwaze him şerê psîkolojî him şerê xas taybet li ser gelê me bide meşandin, gelê me bitirsîn, gelê me koçber bike. Yanî bi her awayî bi awayê eskerî êrîş dike û him jî herba nefsî, herba xas dide meşandin ji bo gelê me ji vir derkeve guhertina demografî çêbike him mîsaqê milî pêk bîne hera heya Kerkûk û Mûsilê. Ji xwe îro wek hûn dibînin ji do de dîsa me ev kon danî, konê çalakî. Her kesî berê xwe dayê bin vî konî wek hûn dibînin. Ji bo şermezarkirina van kiryarê dewleta Tirk wek gelê Amûdê jî helwesta xwe li hember van kiryaran datînin. Êrîşê xwe li ser Rojavayê.